Rewşa penaberiyê wê di salên bê de bibe mijara çîrok û stranan û koma Serxwebûn xwest bi stranên xwe kêfekê ser rûyê zarokan binivîsîne. Da ku di paşeroja wan de dîmenên xweşiyê jî hebe û wan dîmenan bînin bîra xwe. Me ji wan re stran gotin û her du konsertan de penaber dilêkî xweş pêşwazî li stranê me kirin. Stranê bi coş bêtir cihê xwe di dilê penaberan de girtin. Bi heman demê stranê xemgînî jî bandora xwe li penaberan kirin. Yekem car bû hindek problem biçûk hebûn bes ev carî elhemdullah zor baş bû û em kêfxweş bûn me dilê penaberê xwe jî hindekî şahî kir û êviya me jî ew e. Li kampa Kewregoskê zarok ji her kesî bêtir hazir bûn û li ber stranên Koma Serxwebûn kêf û pîlan kirin. Ev hefle gelekî xweş bû strane û hemû xweş bû spasiya qenata Rodaw dikin. Ev hefle zor xweş bû em spasiya qenata Rodaw. Spasiya qenata Rodaw dikin. Bi rastî gelekî kêf xweş bûn em vê heflê de û gelekî xweş bûn bi rastî stranê ya hemû xweş bûn kêfa me gelekî hat û şa em dixwazin ê li hewlo li kampê wilo hefle çê bibin xweş bû bi rastî gelekî xweş bû. Koma Serxwebûn 12 stranên xwe yî taybet pêşkêşî penaberan kirin û strana Newroz û Şengal û Ala Kurdistanê stranên herî bêtir ku cihê xwe di dilê penabera de girtin. Li kampa Kewregoskê Koma Serxwebûn konserta xwe yî duyem li dar xist û bi stranê xwe yî taybet û kenên ser lêvên zarokên kampê stranê xwe û konsertê xwe bi dawî anîn. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Kewregosk.